Temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin bernameya Helbestê Nemir. Belê em îro dîsa bi bernameyeke nû em li pêşberî we ne em bi hev re ne. Temaşevanê hêja di bernameya borî de ji dîwana Seyîd Eliyê Findikî me helbestek ji we re xwendibû, hinek me xwendibû, hinek nêvî de mabû. Êdî em dixwazin îro ji wê derê berdewam bikin. Lê berî ku em helbesta xwe bixwînin, em dixwazin jiyana Seyîd Elî bi kurtî nîşanî we bidin, kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Seyîd Eliyê Findikî di sala 1892 ê mîladî de li Findika Botan hatiye dinyayê. Findik nehiya Dihê ya qeza Sêrtê ye. Seyîd Elî kurê Seyîd Silêman, kurê Seyîd Îbrahîm, kurê Seyîd Umer, kurê Mela Hesenê Xetîb e. Ev malbat bi rêya Şêx Ebdulqadirê Geylanî digihêje Îmamê Hesen. Seyîd Elî zaroktiya xwe li Findikê derbas kiriye. Pêşî li cem bavê xwe xwendiye. Piştre weke adetên zeman ji Findikê derketiye û çûye Harûnan. Piştre li gundê Bafê li cem Mele Îsmaîl, li Kercosê li cem Mele Necmedîn, li Bişêriyê li cem Mele Îbrahîmê Korikê xwendiye. Piştre Seyîd Elî çûye Ferqînê. Li mizgefta Behlûl Beg li cem Miftî Seyîd Ebdurehman û Mele Hesenê Kiçik û li cem Mele Yaqûb û Mele Hemîd heft sala xwendiye. Di van salan de dersa feqîyan daye. Dersa farisî li cem Hacî Fetahê Hezroyê xwendiye. Her wisa Seyîd Elî jî dersa wî ya ferayîzê dayê. Seyîd Elî îcaza xwe ji Seyîd Ebdurehman standiye. Piştî ku vegeriya Findikê, demekî li cem apê bavê xwe Şêx Hesenê Findikê xwendiye û îcazeyek ilmî ji wî jî standiye. Ev îcaza ku standiye ji hêla hikûmetê ve tehsîla mezin hatiye qebûlkirin û leşkerî nekiriye. Seyda muddedekî li Findikê melatiya gund kiriye, dersa feqiyan daye. Fetwayên Findikê û derdora wê wê demê tem li hêviya wî mane. Li ser teklîfa Şêx Ebdullah kurê Şêx Mihemed Nûriyê Dêrşewî muddetekî li gundê Senatiyê ders daye feqiyan. Sala 1927 an de Şêx Seydayê Cizîrê ji bo dersdayînê wî dawetî cem xwe kiriye. Li ser dehlê ku gundê Şêx Seyda bû, demeke dirêj ders daye zarokên mala Şêx Seyda û feqiyên wan. Li ser xwestina ehlê Cinibrê, Şêx Seyda izna wî daye, çûye Cinibrê. Cinibrê gundekî Cizîrê ye. Seyda 25 salan li Cinibrê maye, ders daye û bi fetwayan meşxûl bûye. Şêx Seyda hem îcaza îlmê hem jî îcaza xelîfetiyê daye Findikî. Findikî xelîfê Şêx Seyda ye. Şêx Îbrahîm Heqiyê Basret jî îcaza xelîfetiyê daye Findikî. Seyd Eliyê Findikî çawa ku alimekî mezin bû, wisa şaîr jî bû. Qesîdeyên wî di nava xelkê de gelekî bi qîmet in û gelekî jî belav bûne. Ev dîwana wî ya Zimanê wê gelekî hêsan e, her kes jê fêm dike. Bi piranî qesîdeyên wî şîret û we'z in. Zimanê wî gelekî şîrîn bû, gelek caran di sohbetê xwe de henek dikirin. Ji deveran xelk dihatin cem da ku dersekê ji bo teberûkê li bal wî bixwînin. Seyd Elî tu caran dilê kesî nedihişt. Her tim beşaş bû, sê kur û du keçê wî hebûn. Seyd Elî di sala 1967 mîladî de wefat kiriye. Li Cizîrê li cem tirba Şêx Seyda li taxa Qelê hatiye definkirin. Li ser tirba wî ev beyta wî ya meşhûr hatiye nivîsîn. Di dunyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, Ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. Gelek berhemên Seyda hene, mixabin bêyî dîwana wî ya ku Nûbiharê çap kiriye, berhemê wî yên din çap nebûne. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Seyd Eliyê Findikî temaşe kir, guhdarî kir. Êdî em ê ji helbesta wî ji we re bixwînin. Temaşevanê hêja di bernameya derbasbûyî de em li vê derê mabûn, em ê ji wê derê berdewam bikin. Hinek dê bêjin em hatine şerîet, temam doqik kopal wî li destê wan e. Temaşevanê hêja em di bernameya dî de jî li ser vê sekinî bûn. Ez dixwazim dîsa bi kurtî behsê bikim ku di nav kurdan de em bêjin edeteke kurda ev e yan jî jiyana civakî bi vî rengî em karin bêjin heta heta îro hatiye bi hezar salan ev edet hebû. Wextê ku di însan li ser mijarekê li hev nedihatin û diketin stûyê hev de diçûne cem melayekî zana, yekî alim. Ku ji şerîetê fêhm dike. Dihatin digotin Seyda em hatine şerîet, derdê me ev e, pirsgirêka me ev e, ka tu çareya wê ji me re bêje, yê neheq û yê heq ji hev derxe. Êdî melê yê gotibane an jî wî alimî yê gotibane filan kes neheq û filan kes heq e an jî para te ev e, behra te jî ev e û bi vî rengî heqiya we dibirî. Êdî li ser vê mijarê gotiye, gotiye hinek dê bêjin em hatine şerîet, Temam doqik kopal wî li destê wan e û ji her tiştî de jî hazir in doqik û kopalê wa jî di destê wa de ne. Te nêrî îşê wa îşe kemalsiz, nehêjayê ku hin delê civan e. Temaşevanê ja êdî vî alî rexne dike. Yanî însan ji ber çi diçine mehkemeya û diçine şerîet? Ji ber pirsgirêkê mezin ku em bêjin yanî hêja bê însan li ser biaxivin an jî li ser mehkemeyekê deynin. Êdî ev rexneya van dike dibê Tenêrî îşê wan îşek kemalsiz, ne hêja ye ku hin dilê civan, yanî ne hêja ye ku du însan li ser biaxivin, li ser werine cem hevdu, li ser bicivin. Yanî ne hêja ye ku mirov toplantiyekê jî ser wê bike, ewqasî tiştekî bêqedr e. Yanî li ser mirîşkekê, li ser em bêjin ser tiştekî piçûçik, wa di çîroka di carna dibêjin Însanek bavê wa mir, dibe kewekî wa hebû. Êdî ew mîrat he bavê wa, ew tenê bû. Sê bira bûn, gotin em ê vî kewî çawa leva kin, çawa parve bikin. Em bêjin tiştekî bêqîmet. Êdî ev jî ser tiştekî piçûçik, ser tiştekî bêqîmet çûne şerîet wê vî aliyê wê rexne dike, eleştirî dike. Heta carek yekê hat û li min pirsî ji gundî û cîran û eqrîban e. Belê yek jî hatiye pirsa Seyda kiriye, pirsa Seyda Elî kiriye ji gundî û cîran û eqrîban e, ew jî yeke nas e. Dibê heta carek yekê hat. Em ji vir jî zanin ku jin e, pîrek e. Dema hat û min jê pirsî ew ê got, Heye min kavirek wek bêhişan e. Merê temaşevanê ja bê xutê ku ew hat min jê pirsî yanî derdê te çi ye wê jî got heye min kavirek wek bêhişan e kavir ji ber ew jî heywanek e em bêjin yeke kerî ye gelek temaşevanê me nas dikin fêm zanin jî lê dîsa em ê ji bo nifşê nû em ê bêjin berxika yek sala ez dibêjim qey xutê ku berxê piçûçkin dibêjin berxik Wextê ku bûne yek sale dibêjin kavir. Wextê ku mezin jî bûn, yani em bêjin du sal sê sal jî kirin, dibêjin mih an jî beran. Wextê ku nêr bê dibê beran, mê jî dibê mih. Li herêm jî dibêjin mî. Belê, dibê kavireke min heye, heye min kavirek wek bêhişan e. Yani hişê wê tu dibêjî qey ne serê wê ye. Bi hevara re diçit xweş nava çêrê, feqet naçêritin wek gejbiyan e. Temaşevanê jî ez ê serî dîsa bixwînim. Dema hat min jê pirsî ew ê got, Heye min kavirek wek bêhişan e. Bi hevala re diçit nava çêrê, bi hevala re diçit xweş nava çêrê, feqet naçêritin wek gejbiyan e. Belê bi hevalê xwe re bi nav kerî re bi kerî re diçê nava çêrê, diçê çolê, lê belê naçêritin. Yanî xwarinê naxwê, geya naxwê, naçêrê wek gejbiyan e. A gêj e ku bi hişê ne li serê wê ye. Me got belkî nivişkî çêkî jê re çiqa nestê li hesankî beran e. Temaşevanê je li vê dirê ew jî niviştekî ji bo wê kavirê dixwazê. Dibêje niviştekî jê re çêke ka derdê wê çi ye, di qena rehet bibê baş bibê, dibê çiqa nestê li he, çiqas hêja ye, çiqas bi qedr e, sankî beran e. Yanî ewqas li ber bi qedr e ew weke beranekî li ber çavê ye. Te dî yek hat ji der de got min qurban, tu meyzêne li kitêbê taze dane. Temaşevanî je êdî însanekî dî hatiye ew jî dibêje te dî yek hat ji der de got min qurban ev jî peyveke xweş şîrîn e peyveke em bêjin edebî ye gelekî kubar û em bêjin nazik e min qurban ev jî di nav Kurda de ev peyvê bi vî rengî zêde têne bikaranîn yê ku zêde rêz û saygiya we hebe ji însanê ji xwe meztir re an jî yê ku alim re bi vî rengî diştexilin, diaxivin, dibêjin min bi qurban, ez bi xulam, ez qurban bi vî rengî tê gotin an jî ez benî. Dibê min bi qurban tu meyzêne li kitêbê taze dane. Ez careke dî bixwînim. Te dî yek hat ji der de got min bi qurban tu meyzêne li kitêbê taze dane. Ka taze li kitêba xwe ya şerîet binere yanî derdekî wê jî heye. Ji duh pêr ve kurê min têşê bêhal Tu derdê wî ji bo me bike beyane. Temaşevanê je ev jî ji ber kurê xwe ji ber zaroka xwe hatiye zarokê wê nexweş in bêhal bêhal yanî gelekî nexweşiyeke giran e derdê wî zehf mezin e dibê ka tu ji bo me derdê wî bike beyane. Malûm e ku me di serê bernameyê de jî gotibû bernameya dî de wextê ku di nav Kurda de însanê xwende yê zane kî ne alim in mela ne yê ku ilmê em bêjin medreseyê Kurda de mezin bûne alim in malûm e tedî hemî ne weke hevdû çêdibin li gor Em bêjin cihê xwe yên li gor elma tê guhertin lê gelek jê di gelek qada de ilm tehsîl dikin. Yanî ziman e û em bêjin edebiyat e û Quran e û tefsîr û fiqih e û kelam e li ser gelek mijara ilm dîtine. Êdî însanê Kurdan jî axlebe li melayê xwe ewle bûne ji ber ku ilm destê wa de heye ji ber ku ew zanebûn. Çi derdê wa çi pirsgirêka wa hebane dibirine cem wa. Got ev derdê me heye ji me re çareser bikin. Xwedê ji wa razî bê, wan jî axlebe li derdê wa çare çare çêdikirin, derdê wan derman dikirin. Belê, dibê ji duh pêr ve kurê min têşê bêhal, tu derdê wî ji bo me bike beyane. Yekê bêjî diza tul me nehêle, bibêj kî ye niho ew li ku mekane. Temaşevanê ja bi yekê bêjî diza tul me nehêle, bibêj kî ye niha ew li ku mekane. Yekî dî jî tê derdê xwe jê re dibêje, dibê diza til me nehêla, yanê diza tiştekî me nehişt, her tiştê me birin dizîtin, bibêj kî ye ew, niha li ku mekan e? Temaşevanê je êdî ev jî rexneyek e em karin bêjin, maluma weke me gotî alim bûn, zane bûn di nav gel de, xelkê insana milet derdê xwe, pirsgirêkê xwe ji wa re digotin, wa jî ji bo ku derman çareser bikin, derman bikin, êdî hinek jê belkî zêde dikirin. Yani tiştê ku yani tiştê ecêb jî belkî ji wa dixwestin, êdî seyda li vê derê li ser wa sekiniya. Bi yekê bêjî duza tul me nehêla, bibêje ew kî ye, niha li ku mekan e. Kitaba me dibînin lewhî mehfûz, heçî tişta ku qewimî tê eyan e. Êdî li vê derê rexne dike, eleştiriyê dike, bi rastî dibê weke ku bi vî rengî bifikirin, kîtaba me dibînin lewhî mehfûz. Lewhî mehfûz di Qur'ana Kerîm de jî derbas dibe. Ew lewha ku tişta bûye û yê bibê hemî tê de hatine nivîsandin, hatine muhafezekirin, hatine parastin. Ji bo wê dibêjin lewhî mehfûz. Dibê yanî li gor nêrîna hineke kîtaba me dibînin lewhî mehfûz, Heçî tişta ku qewimî tê eyan e. Yanî ku çil dinyayê biqewimî û yê biqewimî. Her tişt jî dibê tê de tu dibêje qey belî ye. Yanî kitaba me sankî lewhî mehfûz e. Ewqasî tiştê ecêb ji me dixwazin, ji me dipirsin. Çi ku wan dîtine ev reng ji gelkan bi ruh û şaşik wekî şêx û melan e. Temaşevanê ja êdî ew însanê ku vê mueseseyê ji bo berjewendiya xwe, ji bo menfaeta xwe bi kar tînin wa însana rexne dike. Malûm e însanê şêx û mela rêz û hurmeta gelê me ji ware heye û ew bi xwe jî ji bo derdê însana gelek care bûne çare. Lê belê êdî hinek însanan Ew muessese ji bo berjewendiya xwe, ji bo menfaeta xwe jî mixabin bi kar anîne. Li vê derê li ser wa disekinê, wa rexne dike, eleştirî dike. Dibê çi ku wan dîtine ev reng ji gelkan bi ruh û şaşik wekî şeyx û mela ne. Yani ruh û şaşika şeklê wa tibine weke şeyx û mela ne, lê bi eslê xwe yani xelkê dixirênin mixabin. Dibê bibin qurban ji bo şeyx û mela ew dera şeyx û mela tê ew geda ne. Yani dibe ew insanê ku teqlîda şêxa dikin û xelkê dixirênin, dibê ji mela û şêxa re bibin qurban, dera şêx û mela tê ew gedane. Yani dera ku şêx û mela lê rûnin, dera ku şêx û mela tê de bin, ew li ber derî jî belkî cihekî ji xwe re nebînin, ew qasî bêqedr in, çiku ti qedrê wa tune ye. Yani şêx û mela ew qas mertebeyeke mezin e, lê ew insan bi rengekî xirab mixabin bi kar tînin. Êdî li ser gotina wa bê çawa insana dixirên wê dibêjin. Dibêjin wan filan şev nîvê şev de ku cinna derbekî li kurkê te dane. Yani jê ew pîreka tê dibêje kurê min nexweş e, jê re bi vî rengî em bêjin hîla lê dikê. Dibê dibêjin wan filan şev nîvê şev de ku cinna derbekî li kurkê te dane. Ez ê bigirim ewî cinnî bi tazîm bixeniqînim feqet î ser perane. Temaşevanê ja dîsa rexne dike ew gotinê wa insana dibê ez ê bigirim ewî cinî bi tazîm bixeniqînim feqet î ser perana. Dibê ew cine cina derbek li kurkê te daye em bêjin cina kurkê te dîn kiriye ez karim wî cinî bigirim ez ê bigirim bixeniqînim jî lê belê î ser perana yanî pera jê dixwazê. Ji wan bawer dikin cahil ji dil û hil heçî wek wan nekî dibêjin nezan e. Êdî ev jî pirsgirêka. Pirsgirêke meztir jî mixabin. Carna jê jî êdî gelek insan jî ji wa bawer dikin. Dibê ji wan bawer dikin cahil ji dil û hil, heçî wek wan nekî dibêjin nezan e. Belê. Ev jî dîsa rexneyeke li ser mixabin li ser nezaniyê li ser cahiliyê malûme nezanî ji boy em bêjin miletê Kurd mixabin her dem bûye pirsgirêkek ez karim bibêjim dîsa ya herî zêde di vê dema niha de însanê me êdî zêdetir dixwînin zêdetir li ser ilm û îrfanê sekinin berê jî belkî li ser sekinîne lê ne belkî ne têra xwe bû belkî belkî hûn jî xwendiye û nizanin Seydayê hêja Bedîuzeman Seîdê Nûrsî Seîdê Kurdî li ser Vê mijarê gelekî sekiniye meqaleyek di derheqê ilm û îrfanê de ji bo Kurda nivîsiye. Li wê derê jî dibêje sê dijminê me hene. Dibê got yek perçebûnî ye yan yekîtiya me zor çêdibê. Yek ev e. Gotiye ya dî jî feqîrî ye ew jî Em bêjin derdekî Kurda, êşeke Kurda ye, nexweşiyek wa ye û ya dî jî gotiye nezanî ye, cahilî ye. Cahilî jî mixabin pirsgirêkeke gelekî mezin e ji bo Kurda. Lê êdî bi izna Xwedê, bi destûra Xwedê miletê Kurd jî niha zêde dixwînin ew jî wê cahiliyê ser xwe davêjin. Bi qurbana mela û şêxa me sed car ew ê şer'a şerîf ji ware nîşan e. Belê temaşevan hêja dibê ez bi qurbana şêx û mela bibim, şêx û mela yê bi rastî kîjan in, ew ê ku şer'a şerîf ji wan re nîşan e. Yanî ne bi ruh û şaşikê, ne bi bi cila mirov dibê şêx û mela, bi çi? Bi şer'a şerîf. Ew ji nîşan e ku însan li pey şerîeta pêxember, li pey sunneta wî û li pey ayetê Quranê herin, ew însan şêx e, ew mela ye, yanî ji bo wî misilman hemiya jî bi rastî ev çi ye, hedef e, lazim e wilo bê. Êdî şêx û mela ew rutbeya wa, mertebeya wa, şeklê wa bi vî rengî ji me re dibêjê, Bi qurbana mela û şêxa me sed car ew ê şer'a şerîf ji wa re nîşan e. Ne ew şêx û mela ku hîlebaz in, hinek zirşêx, hinkî zirmela ne. Temaşevanê je ji bo wayê ku em bêjin xelkê dixirênin, insana dixirênin û ne ji bo Xwedê dikin û bi rastî ti eleqeya wa jî bi Xwedê û pêxember re tune ye ji bo wa dibêjê. Dibê ne ew şêx û mela ku hîlebaz in, hinek zirşeyx, hinkî zirmela ne. Belê ew ne şêx û mela ne hîlebaz in, xelkê dixirênin, hinek zirşeyx yanî şêxê sixte û hinkî zirmela ne, ew ku bi navê xwe dikine mela bi rastî ne mela ne. Ku gava xwe ji xwe zêde tavên, Didin nîşan ku wan cih asîman e. Yani ew qasî tiştê zêde dibêjin, tiştê ecêb dibêjin, yani heşa derewa jî tevlî dikin. Êdî dibêjin didin nîşan ku wan cih asîman e. Yani însanê ku nizanibê li cem rûnê ye bêje qey ev cihê wî asîmana ye, ew qasî cihê wî bilind e ku her tiştî zanê û her tiştî dibînê. Çi ku her tiştkî zirkî didêrî, heta dar û giya ew jî wisa ne. Dibê lewra her tiştekî tiştê sixte derdixê. Yani em niha ji li piyasê meyzênin îro insanek telefoneke xweşik çêdike mesela dewletek telefoneke gelekî bi qedre em bêjin didine bi bi milyarekî êdî hineke dî sixteya wê çêdikin em bêjin qelpeya wê çêdikin bi sed weraqê jî nehêjaye. Yani ev ji bo dinya me êdî malûme ji bo civakê jî ji bo her tiştî jî dibêje her tiştekî sixteyê wî mixabin heye. Çi ku her tiştkî zirkî didêrî Tişta ne saxlem didêrî ya sixte, heta dar û giya ew jî wisa ne. Yanî dar jî û giya jî her yekê weke bê orîjînala wa heye û sixtê wa heye mixabin. Zirê gozê heye, ev zir hinar e, ev e zirpûng Elî ji zir şaîran e. Belê, temaşevanê ja dibê zirê gozê heye, yanî zirê gozê sixteya wê jî heye, yê gozê jî heye û ev zir hinar e, va zir hinar jî heye. Yanî hinar çi ye? Em bêjin fêkiyekî gelekî bi qenc e. Heta di Quranê de jî navê derbas dibe. Ew qasî fêkiyekî xweş e û bi qedr e û bi feyde ye. Êdî ya wê jî zirê wê heye, sexteyê wê jî heye mixabin. Bi ev e zirpûng, bi va zirpûng jî heye, pûng jî hûn dizanin navê geyayekî bêhn bêhnayî xweş e weke reyhanê. Dê eva zirpûng, zirpûng jî heye. Elî ji zirşaîran e. Êdî li vê derê jî helbestvanê me Seyda Hêja Seyid Eliyê Findikî mexlasa xwe, nasnavê xwe an jî navê xwe yê di helbestê de bi kar dibîne. Bi rastî navê eslî jî Elî ye. Navê xwe bi kar tîne mexlasa xwe. Dibê Elî ji zirşaîran e. Êdî li vê derê nefsa xwe piçûk dike, xwe kêm dike. Yanî niha ku tu li edebiyata klasîk tu binerê helbestvanê klasîk her dem pesnê xwe didin. Yanî xwe mezin dikin yanî em bêjin çikî li vê çikê de ew xurûr û îftîxara wa zêde ye. Mesela Melayê Cizîrî di helbestek xwe de dibêjê ger lu'lûyê Mensûrî ji nazmî tu dixwazî wer şîrê milê bibîn te bi Şîrazî çi hacet? Wek hûn zanin Şîrazî di edebiyata Îranê de û diya dinyayê de helbestvanekî gelekî meşhûr e, gelekî bi navûdeng e, gelekî bi qedr e. Êdî Melayê Cizîrî dibêjê te bi Şîrazî çi hacet? Yanî va şîrê melê bibîne jê wî çêtir in. Helbestvanê klasîk bi vî rengî xwe mezin xwe mezin dikin, serê xwe bilind dikin. Lê belê Seydayê Hêja belkî jî ji ber ku eleqeya wî bi terîqetê re hebû û eslê xwe jî însanekî mutewazî bû. Li vê derê navê xwe dibêje û xwe kêm dike. Di hemî helbestê xwe de jî ez karim bêjim her xwe kêm dike, pesnê xwe zêde nadê, xwe rexne dike. Ama bi çi bi zimanekî gelekî xweşik û levhatî gotiye. Em ê vê helbestê careke dixwînin vê malkê û em ê xilas bikin. Zirê gozê heye ev zir hinar e, eva zirpûng Elî ji zir şaîran e. Bi rastî ez vê qebûl nakim. Seyid Eliyê Findikî rehma Xwedê lê bê helbestvan û şaîrekî gelekî bi qedr e. Belê temaşevanê hêja helbesta me xilas nebû bi rastî lê belê em îro jî gihana dawiya wextê xwe. Heta bernameyeke dî em ê bi hev re bin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.